Sekreterê berê yê Partiya Sosyalîst Kurdistanê Kemal Burkay li gundê Dirbana Dêrsimê sala 1937 cudayî bûye. Di navbera 1949 û 55 da xwendina mamosteyetî li bajarê Meletî kiriye. Di ber mamosteyetî re di navbera salên 1956 û 1960 de xwendina yasayê kiriye. Hem li bajarê Elxerpitê û hem jî li Osmaniya bûye qaymeqam. Ji sala 1964 ve dest bi karê parêzerî kiriye li Elxerpitê û li Dêrsimê. Sala 1965 bû endamê Partiya Karkerên Tirkiyê TİP. Di navbera salên 1966 û 1971 de 4 caran hatiye girtin û zêdetir ji salekê hepsê de maye. Piştre ji Tirkiye derketiye û sala 1974 de di encamê lêborîna giştî de vegeriyaya Tirkiyê û bi hinek hevalên xwe re Partiya Sosyalîst Kurdistanê ava kiriye û heman demê bûye sekreterê partiyê. Ta sala 2030 Kemal Burkay sekreterê Partiya Sosyalîst Kurdistanê bû. Sala 1980 dîsan derket derve û ji wê çaxê ve Kemal Burkay li Swêd dimîne. Di ber karê siyasî re û her wiha berî karê siyasî jî Kemal Burkay xwedî jiyaneke wêjeyî ya dewlemend e. Bi zimanê Tirkî û Kurdî helbest û roman û piyês û çîrokên zarokan û lêkolînên di derbarê siyaset û dîrokê de zêdetir ji 5 pirtûkî nivîsiye. Hinek pirtûkên Kemal Burkay hatine wergerandin zimanên biyanî wek Yunanî, Bulgarî û Almanî. Her wiha rojnamevanekî çalak gelek kovar û weşanxane bi hevalên xwe re birêvebirine. Tenê wek nimûne ji wan kovarên ku Kemal Burkay derdixistin ev in. Kovara çira, ronahî, riya azadî, roja nû û dengê komkar. Sala 2004 xelata Premio Cremona wergirt li ser helbesta xwe ya bi navê Hêlîn. Bînerên birêz ev dem û hemû demê we bixêr. Mêvanê programa me vê carê birêz Kemal Burkay ye. Tu bixêr hatî programa Kurdistan TV. Navxêr. Te gelek salan karê cur bi cur erkên cur bi cur te rakirin. Ê siyasî ê yasayî ê erkên din. Lê di proseya xebata siyasî da kîjan salan te dijmêrî ew salên zêrînin? Cudabûn di navbera wan de ji bo min zehmet e. Lê ez hemiya jî kar û xebata xwe dwarê siyasî de baş dinirxînim. Hêja dibînim ji bo xwe û ji bo rêxistinên ku min tê de kar kirine. Te gelek nivîsê politolojî jî nivîsandine di ilmê siyasetê de. Yanî por wê eger em va 20 salên dawî di berçavar derbas kirin. Gelek guhertin ser dinyayê de hatin, gelek siyasî navê xwe guhertin, hinekê ku navê xwe neguhertin rêbazê xwe guhertinên mezin tê de kirin. Yanî bi tevê sînorê duristî û neduristî di vê meselê de li kur e? Niha yani ê min hilbijartineke bi zanayî bû. Yani min refê xwe li ba xebatkaran hilbijart. Dema min dest bi siyasetê kir. Îro jî wisa ye. Tabii siyaset ne tenê mafê evkê xebatkaran e. Yani bo min mafên hemû belengasan ê ku heqê wan xwarine. Wek milletê me mesela milletê Kurd e milletekî bindestin. Azadiya milletê me em sosyalîst bin an jî nebin. Ji bo me wek rewşenbîrekî, wek Kurdekî tiştekî gelek mihîm e û sereke ye. Bo wê jî ta di destpêkê de wexta ez wek însanekî sosyalîst partiyekê sosyalîst me dest bi xebatê kir, her wisa jî ji bo pirsa Kurd hişyar bûm û bo azadiya milletê Kurd kar xebat dikir. Ha bernameyê pêşîn ya Partiya Sosyalîst Kurdistanê meriv dikare bêje ku bernameyeke mutedîl bû gor partiyên dinê. Piştî me gelek partiyên dinê çêbûn. Hem ê Tirkan hebûn hem ê Kurdan hebûn.
gelek evan jime tuntur bundu var ya sosyalizmi da. Heya gelek enemek reformist didittin. Evana mesela şerri çekdari tımlı peşiye dağıtanin. Tabi em mutedil bun gorvan. Le piştra disa ji gor zamanı dikarim peşim ku bernameci yani gor zamanı bu. Le vakta ku dünya gohari sistema sosyalistik çu yektiya Sovyet belav bu. Meci jivantiştan ders stand. Meci bernama xu gohard. Kongre meclisiyan 1909 dünyada çey bu. Duve kongreda megelek gohartinin bingehin pek anin. Mesela medevji diktatörüye proletarya berda. Bername peşinde cevnen nivisandı bu. Le raya meci ev bu beri. Mev gohart. Yani mecvateke perdengi li peşe dani. Megot eğer partiya me beserukum bir reyeke demokratik blabe. Yani ne bir evi ki şer. Emir raya xo xalki ra beşin. Eğer Kürdistan azad bu. Demokratik çevulu Kürdistan'ı. Emek Partiya Sosyalist bir bernama xo derdke beş xalki. Tabi partiyen dini. Yani pluralizm bile hebe. Eğer xalki raya xo dame emtin serukum. Bernama xo bicitinin. Eğer xalki raya nedame em serukum deçin muhalefet edin. Mamosta çend salê dawî te ne sekreterê Partiya Sosyalîst Kurdistanê bûyî. Gelek kes hene dibêjin eger Kemal Burqayî bixwasta wê bima sekreter. Yani mesela cardin serokatî û hêz siyasî rêvebirin. Te dev jê berda em bên çima te dev jê berda? Ev rast e. Yani hevalê min nedixwestim ku ez dev ji serokatiyê berdim. Heya min dixwest gelek berî wê. Ez sala 2003 da ji sekreteriya giştiya Partiya Sosyalîst vekişiyam. Lê bi rastî min dixwest ta berê vekişim. Yani bîr û bawerî bibûre di bîr û bawerî te de hebû ku tu ava bikî ji nêrînekê ra ew nêrîna hane ku dibêje sekreter ne divê rûnî heta rojan mirinê. Yani divê mirin tenê sekreterî ji wî bistîne. Vallahi ev li hinciyan bu yevek adet ez cacib dimînim. Yani çima wisa li welatên demokratîk wisa ne? Yani serokên partiyan digirin. Herî pir belkî 10 sal 15 sal dimîne disa digire. Lê mixabin hin welatên sosyalîst jî wisa bû. Yani sekreter heya mirinê li ser diman. Ez wêne wek şaşî dibînim. Yani te hevalê xwe we dixwast Kemal Burqayî herê hevalekî wî din nêzik werê cihê lê we dixwast xwîneke ne partî bi rêve bibe. Xwîn çi ye? Ji xwe ev hevalana di revê partiyê de bûn. Evê ku pişt min yani karê rêvebiriyê bikin. Ji xwe min tevî wan partiyê dara dikirin ne bi tena xwe. Yani komîtaya me merkezî hebû, organên dinê hebûn, kongra me hebû. Partiya me wek partiyeke demokratîk kar hebû. Mamosta bibûre ez yek car ne te bibirim ji we pirsê min gelekên û wexta me jî hindike. Piştî bûyer derbas dibin merê ganê xweşiktir zelaltir lê binêr ka çi qasî ew bûyera han û biryarê di wê wextê de rast bûn lê şaş bûn. Berî ku sala heşteyî conta werê ser hukm hûn dibêjin hûn pê hisyan û wê guhertinê mezin li Tirkî çê bibin wê esker bigirî destxwe. Ji ber wê jî hûn derketin ji derve cenavê te û hinek hevalê dûrûberê te. Niha piştî ew qas sal sere derbas bû û hûn li paş xwe dinêrin. Ew biryar rast bû hûn derkevin derve. Berî darbe askerî rast e. Em li ser fikrîn wek komîta merkezî me got derbe askerî nêzik dibe. Rejimeke faşîst wê bê. Buna wek yekî ji hevalan gotin tu ji niha derkeve. Tu nerê girtin serokê partiyê. Lê her wisa jî di wê demê de dijî me operasyoneke çêbû. Dijî partiya me. Ne hemû partiyan. Di adara 1908 wê salê da. Yani qasî 6 meh berî derba askerî 12 îlonê. Piştî derketina min çend hevalê dinê jî derketin. Yên sereke hevalên komîta rêvebir ev jî derketin. Hin hevalên dinê jî derketin. Yani dijî me operasyon berê çêbû. Ji alî kê be? Devletê. Herê. Tabii ez rast dibînim. Yani derketina me baş bû. Ê ku hundir da man hatin girtin
bana mesela işkenceye mezun ditinde hepsi Diyarbakır'da, hepsi Erzurum'da, Elazığ'da, taybeti hepsi Diyarbakır'da. Zulmek hep her mezun ditine falan. Hep 8 sal zindan edaman. Bişra yani hnekevan şehit bunda hepsi de. Hnekevan derketin. Na disa nafkardane hnekevan. Tabii ya bir yer ama rast bu. Mehin kadroyun koyun sereke parastın. Li bu beraber ki hon varın Avrupa فترة Suriyeman به هناك دستهلدار سوری دا هم بار رونشتن کی بون چش و خواستن چه تشتی وکر نبدلی وان بو چه ما هون وان yani هم هف نکتن بله سالا پیشین که از درکتم سال 1908 جرا پیشین ve vakti az bir ki berpersiyarın bilindi Suriye rونشتم eğer şaş nebim Ali Duba bu ama başın ne bir ama ve beşim her çıkası Ali Duba mrovaki bir nav dengeci yani ev nav baş bir amda neyle usatte bir am piştra yani ve vakti işte ki me bu ara sekir me go fırsat devletin havale mel Suriye biminin rahaten biçin Avrupa ben belki de daxwaza keme jwan tune bu me jwan nexwast ki me perverde bikin var askeri da yan pere bineme yan silah bineme me tişteki usa jwan nexwast me got müsaade bikin havale mel Suriye karbon biminin herin Avrupa rahat ben yani evanajit tiştek ne gotun lebederi dise salın havale man biştra herhalde Türkiye'li wan zor kir havale taybeti şımıtka sinor dur xistin birin Şam'ı yani beraber ve çiş خواستن جوابان vallahi ve vakti tişte kujumet xwastin yani em bi wan re kar bikin yani usuleki sergirtici me re gotin yani me mesela perverde bikin var askeri da tişte usa em neketine be peyvendiye yani onu karın Beijing Partiya Sosyalist yuvarda şektir sonek bu belki lem bi Irak'ı ra yani bi hükmet Saddam ra bi İran ya İran'ı ra ya Mele'ye ra ya Suriye'de em neketin naf peyvendiyen usa jiber ku me got avanajî beşekî Kurdistanê da beş kirine xeterej bû me em bikevin naf peyvendiyen usa ha piştra mesela vakta me protokola nodu diya çekir Abdullah Öcalan ra min Abdullah Öcalan me protokolek çekir ve vakti jî Hafız Cemil Esad raz ducaran rûniştim ve vakti bi navê Kurdan li Suriye ev bu yani berpirsiyar bu beşikteki fermi ne bejî usa bu rastî usa bu yani biraya Hafız Esad bu vakta li Suriye bi devletê re rûnî divê Cemil Esad re rûnî ya biraya Hafız Esad hem ducaran bu mêvanê her ducaran jî tevî Abdullah Öcalan ez çûm cara diyan hamreş reşojî Ömer rabû tiştê ku me bîra qise kir me got dîsa hevalê me bilal Suriye rahat bên biçin bimînin dî erda li kerya me bikin em rahat biçin Kurdistana başûr Kurdistana Iraqê rahat bên em ê tiştî ji we dixwazin wana jî yani Cemil Esad jî got hûn dikarin bimînin li vir pasaport ji were ne lazim be em dikarin alîkariya we jî bikin lê tabî tiştê ku ji we dixwastin dîsa peyvendiyên ev organik bun me jî em jî neketin navî tiştî yani peyvendiyên me usaman heya alîkariya me nekirin ku em ji wê derê rehet derbasî Kurdistanê bin serbest biçin bên divî werde jî alîkariya me nekirin bona wê yekê waxta mesela ez derbasî Kurdistanê bûm veşartî derbas bûm çûn hatin di sala 93 da 94 da çûn hatina me bi veşartî bû bi gelek bi xeter bû em ser Dicle're bi veşartî derbas bû em hinekî paş da vegerin sala 66 yekemîn car hukmek te derket du 4 mehan hepsê damayê hukm ser nivîseke te bû nivîsê de yan navê Kurdan derbas bû yan derbarê Kurdan da bû çi ji wê meselê tê bîra te ew kala min ew bend di kovara yeni akışı da derket. Zamanı bir esası Türkiye bu, lite da çarına vek
şeýerek wekî kâtek biçûk Kurdî jî hebû. Ew nivîsama min Tirkî bû, li ser Kurdan bû, ser meselê Kurd bû. Min tê de behsa Kurdistanê jî dikir. Min got ku li vî welatî navê Kurdan Qedexe ye, navê Kurdistanê Qedexe ye, lê ew ne cürmeke ku em navê Kurdan û Kurdistanê bînin ser zimanê xwe. Ji ber ku Kurd jî hene, Kurdistan jî heye. Em xelkekin, em milletekin. Min wek numune behsa berê dikir, zemanê berê ku çawa navê Kurdistanê hebû. Min wek numune behsa Kirmavekê kir, Kurdistana Îranê kir. Ku paytextê xwe Sinê bû, senandaş bû. Jê re digotin Kurdistan wek eyaletekî, wek bajarekî, wê wextê jî di xarîteyên Îranê de hebû. Min behsa van tiştan kiribû. Yani min gotibû kerem kin li Îranê welateke jê re dibêjin Kurdistan. Li Tirkiyê jî navê xwe Kurdistan e. Ji bo navê yekê ez hatim girtin, ne tenê ez. Berpirsyarê Kovarê, xwediyê Kovarê û hin nivîskarên din em hatin girtin. Li hinek jî digeriyan em hepsê de man çarme. Piştre em derketin mehkemê em berin. Mamoste berê te karê siyasî bikî, te helbest dinivîsandin, te gotar dinivîsandin, te dest bi nivîsa romanan kir. û piştra tevlî siyasetê bû, çima welê rengê siyasî li rengê wêjeyî bada? Yani çima kesayetiya insanên wêjeyî heqê wê tê xwarin berember siyasetê? Belê. Niha çi ye? Ê min berê ku dest bi siyaseta rêxistinî bikim, yani siyaset bu her kesî heye. Eger partiyekê de cî negire, eger di qiyada partiyekê de nebejî, siyaset jî bu her kesî heye. Bu nivîskaran jî, bu şairan jî. Ji ber ku li ser rewşa welat pircaran raya xwe dibêjin, rexne dikin, pêşniyara dikin filan. Lê tabii siyaseta bi rêxistinî tiştekî din e. Destpêkê de ez bi edebiyatê mijûl bûm, bi wêjeyê mijûl bûm. Nedat bîra min ku ez rojekê bikevim nav refê partiyekê, bibim endamê wê. Yan jî ez partiyekê ava bikim, bibim sekreterê serokê wê. Ew tişt tu car di bîra min de tune bû. Min roman dinivîsandin destpêkê de, civan bûm hîn. Şêr dinivîsandin, evana çap bûn jî, hinekî wan çap bûn di rojnamen de, kovara da derketin. Yani dengê min di wî de zû derket. Hîn civan bûm derket. Lê tabii em li welatekî wisa dijiyan ku yani zulüm li ser xelkê bilind bû. Azadî, demokratî tune bû. Bi taybetî bo milletê Kurd. Ez yek ji mensûbê wî milletî bûm, wî xelkî bûm. Di wê rewşê de insanekî rewşenbîr, insanekî Kurd nikare bêje ku ez di der siyasetê dimînim û ez tenê romanan dinivîsînim. Yani tenê şêran dinivîsînim. Eger tu roman û şêra jî binivîsînî divê dîsa li ser jiyana gel be. Yani rewşa Kurdan tu wan romanan da wan şêran da binî ser ziman. Min jî destpêkê de wisa dikir. Lê tabii ez ketim nav karê rêxistinî. Yani raya min rewşenbîrekî bi berpirsiyar rî nikare li der siyasetê bimîye Kurdistana me de. Tabii insanê ku tenê bi edebiyatê mijûl bûn jî hebûn. Ama ki mesela Yaşar Kemal ew xas roman nivîsek bi nav denge be. Eslê xwe Kurd e. Lê romanên xwe mesela beremên xwe hemû Tirkî ne. Ew jî kete nav siyasetê. Partiya karkeran da em me bi hev re kar dikir. Em dijem hebûn em. Hev re hatine girtin mesela İstanbulê de nêzîkî mehkem hev re man tevî Yaşar Kemal. Ew jî yek ji rêveberê Partiya Sosyalîst bû, bû parlamenter heye parlamentoyê de. Li benda min be kingê mal di xew da çûn. Deng û beng nema. Li şevên spiyên bakur, li şêra bêdengiyê li benda min be. Li bîhna kulîlkên çolê, li loriyeke welatê min dibe li dengê baranê. Li pelên payîzî zer û sor, li ewrên krîstal dema roj diçe havan, li tenahiya şevên zivistanê
لدنگ لنگ خون و خیالان لکلاما برفه لبندا من به ولات من لپشت هفت چیانه به هفت زنجیرانه دناف هفت بدستانان دا تلو بیرا منی صبر هاته رستم بیرانین بون مراری دل به آوین زلالات ششتن گهدار بل دنگ زمان اولو بندا من به ما يعني تشتي هانا قل لك جان د ناف روشنبير و بسبورة دا تيغوتن روشنبيرين كردج باكوري كردستاني مثلا حستا نتوي و سياسي مثلا ناسنامه قل لك البيش خستن بس چه دريا زمان تركي را يعني شوية رامندنه شوية تفكيره شیوه کی ترکی بو مر مجبور دبو گلک جاران وگر جم پیرمیران کسی هان کو ترکی نزانن که کردیا زلال او شیوه آواکرنا هوا کان جور بگری و چه و توفیق کرنا بین و هر تشتان دا tabii tesir asimilasyonu Kürdistan'a bakur pırhurt bu. Zamanı perverde zamanı Türkiye bu. Gavadın ijimi got kitebeke Kürdi bir dest netiket. Vek numune min vakta dest bir nivîsandina برهمین ادبی کرد همو به ترکی بون دمامد یک زمان کردی زانه بون پر کم بون خواندن و نویساندن از زمان کردی یکوت زانه بون پر کم بون یک جوان موسی انتر بو یک کمال بادلی گرامر از زمان کردی نویساند یک مهمد امین بوزارسلان الفبا کردی نویساند جرا پیشین 1966 yani 67 bu me جرا پیشین Kürdi ve nivîsandî di berhemên wan da dît. Yan kovarên wê demek ku derdiketin belkî di nav stranek, kilamek, folklorî yan şêrek yan hikâyetek piçûk tê de hebû. Vekî di ne mümkün bû bi Kurdî benivîsandin. Di vê reşa asîmîlasyona giran da zimanê Kurdî elbet bi paş ketibû. Lê xelkê zimanê xwe zanibû. Gundiyan jî zanibû, me jî zanibû. Yani bek axaftin me zanibû. Piştî ku me dest bi nivîsandinê kir, wek nimûne min piştî 34-35 salê xwe me dest bi nivîsandina Kurdî kir. Ez heftê dudiya da derketme Ewropa, min gelek materyalê Kurdî li vê derê dîtin. Kovarên ku berê derketine, wek hawar, kitêbên ku wî zemanî derketibûn, wek berhemên Ereb Şemo, û Kamuran Bedirxan, Celadet Bedirxan, û yên dinê. Ewana tabii tesîreke baş kir. Ez zû hînî Kurdî bûm. Hini nivîsandina Kurdî bûm. Min piştî vê pêşva bir çawa Tirkî rehet dinivîsîne Musa jî Kurdî me rehet nivîsand piştî vê. Tabii pêşva birina ziman yan jî zimanekî delal ji bo wê divê meriv zimanê gundiyan baş bizane. Zimanê xelkê baş bizane. Meriv nikare ziman bi serê xwe û nişkê ve çê bike. Eger em nivîskarên Kurd çi qas zamanê gundiyan, zamanê xelkê baş bizanin, ew qas Kurdî bi baş bikartînin. Tabii ev jî têrê nake, divê em berhemên berî xwe jî baş bizanibin. Ew nivîskarên antîk yani ên klasîk, Kurd, ên modern, ew ku roman nivîsandine, yan şêr nivîsandine, divê em wana baş nas bikin berhemê wan baş bizanibin. Berê mamoste ya berhemên te gelekî ciyana te wê jeyî gelekî zengîn e. Lê mixabin gelek berhem hene gelek berhem hene bes bi Tirkî ne. Yani ew Kurdên hane ku bi Tirkî nizan hê şansê wan çê nebiye ku we berhema naz bikin. Miha jî heye te gelek helbest nivîsandine. Yek ji helbestên te bi navê Hêlîn, Xelata berê 2004 ji İtalya bir. Ji bo helbestvanên biyanî. Ka em berê li wê helbestiyê gudarî kin? Kingê ew hate dinyê ez li gundên çiya bûm. Kingê ew şişmehî bû li hespê bûm. Ez ji bîr kiribûm dema vegerîm
Kinge ew 3 salî bû me hevdû dît di navbera Singiyan de. Xwest biskûwît bide min û apên cendirme. Kinge ew 6 salî bû îdara urfî li derî xist. Salekê çûm û hatim di navbera Enqerê, İstanbolê û Diyarbekirê de. Roja ku hatibû zindanê dîtina min ji min suket bona ku vegerim û kingê ew 7 salî bû ji wê û welat revîn. Ew niha 8 salî ye, sedemê dûrketinan nizane, lê jana wê zane û ew hemû tiştên ku hatin serê me. Bo wê wek xirabûna lîstokan e. Ji bilî wê helbestê ewa ku min halê gudarî kir, kîjan welê gelekî nêzik ji dilê te ra ji helbestên ku te nivîsandî? Ez berê bersiva pirsa te ya beşa pêşiyê bidim. Niha li ser çand edebiyatê bîstî zêde berhemên min derketine, belkî 25 heb. Belkî nivî zêdetir Kurdî ne. Yani hemû ne Tirkî ne. Destpêkê de berhemên bin bi Tirkî bûn. Wek helbest, roman, yan çîrok. Lê piştî ku ez hînî nivîsandina Kurdî bûm, piştî vê min gelek jî bi Kurdî nivîsand. Ne tenê bi navê xwe wek Kemal Burkayî, bi navên dinê jî. Min bi navê Kemal Burkayî mesela şêrên Tirkî nivîsandin 6 kitêb. Lê 3 kitêbên min jî bi Kurdî hene. Azadî û jiyan, berfedî dike û çarînên min. Ji 3 sedemî zêdetirin. Ewana Kurdî ne. Min romanê xwe yên pêşiyê bi Tirkî nivîsandibûn. Lê romanek jî li vê dawiyê bi navê Zipo ku romanekî dîrokî û henekî ye. Min ew jî bi Kurdî nivîsandiye. Min piştre kiriye Tirkî wê hîn derneketiye lê Kurdiya wê derketiye. Her wisa min bi navên dinê jî gelek kitêbên Kurdî edebî nivîsandin. Yek ji wan navan Cemalî. Navê Cemalî bikaranî. Evana piranî nivîsên mîzahî bûn. Yek ev roman, gava dinê got, Zipo. Yek Şahînşahiya Gogê Lingan ve kitêbek derket. Kitêbên nivîsên mîzahî bûn. Hem Kurdî hem Tirkî derketin. Yek Cemalî li welatê Qirokan. Ev jî çîroka zarokan e, lê bo mezinan e jî. Yani eger jê ders bistînin. Ev jî kitêbeke gelek mezin e çap bû. Bi navê Ferhat Can nivîsên minên Kurtenivîs derketin. 3 kitêbên min çap bûn bi navê Ferhat Can. Gula Çille, Baxçe û Aso. Hîn 2 kitêb jî hazirin çap nebûne bi navê Ferhat Can. Her wisa bi navê Baran jî Kar'anî kitêb derxistin. Kitêbeke zarokan derket. Aliko û Bas. Piştre bi navê min jî navê Kemal Burkayî jî derket. Aliko û Bas. Yani kîjan welê zêdetir nêzîkî dilê te bû? Belê bersiva wê nane da. Niha dereng bi nivîsandina şêrên Kurdî kir. Lê ew çarînên ku min nivîsandin hemû bi Kurdî bûn orjinalê wan. 3 sidî zêdetir. Piştre min beşekî wan zêde min kire Tirkî. Behsa çarînan dibe navê Xeyam tê bîra me re. Yani tu ketî bin bandora Xeyam? Eger bandor dibêjin, nabêjin tiştekî dine, lê di nivîsandina çarînan da tesîra Heyam bû. Min ji çarînê wî gelek hez dikirin. Celalet Bedirxan çend çarînên Heyam kiribûn Kurdî. Gelek kêfam pê hat. Rojekî min dereng dest pê kir bo nivîsandina çarînan. 5 salî da bû min çarînê pêşîn ku nivîsand. Kêfam pê hat piştre wê min berdewam kir. Tabii çarînên Heyam gor vî zemanî ne. Yani li ser delalanın, li ser bilbilanın, gulanın. Çarînên min de jî behsa van tiştan belkî dibe lê kêm.
پرانی جیانا می روزانه یعنی ناوروکا چارینین من پروبلمین می این روزانه نه درد ملتی می از دنیا ایرو ده چارینین خدا تینیم از زمان فرق اوه نویساندن کردی شبو من درنگ دست پی بکم جی زمانی دایی که یعنی دکارم بیجم که ده زمانی دایی که ده نویساندن شبو من خوشتره کیفه جه دستینم یعنی چوا مر مالا خوش هر داره راحت تر دبینه یعنی تو دکاری بچیل دنیای بگری دیگه گلک خوش ببینی لی وقتا تو بعد گری مالا خو گنده خو ولات خو اولت خوشته زمان جو سایه گریده عینی پرسی گافت دنویسینی ده چه زمانی دفکری؟ از به هر دیوازی دفکرم از راستیه بیشم یعنی تمام زمان منی دایی که کردیه هیا 4-5 سالان من ترکی نزانه بو اشتی بهیم بو لی زمان منی پرورده بونه ترکیه یعنی دبستانا پیشم بگر هیا زانینگه Demam da şu kitap ki Türkiye tüne bu. Gavadın ejim gut. Pişti 34 salan az hini nifsandına Kürdi bum. Yani men edebiyata Kürdi per dereng naskır. Le disaji vakta her du zamanan vek zamanı dahi ki dikaram bekar benim. Her düyaşı. Ama ye şirintir elbet Kürdiye. Yani bebeyne beye Kürdiye. Mamızda jiyaneke dirêj û dewlemend di siyasetê da de wêjeyê da de gelek şêweyên hunerê da lê bira ev jî bibe pirsa min e dawî tênha wek Kemal Burxayê hanî ciyakî te di yanî ez bêjim kursiyeke bilind di siyasetê da roja hîro nîne Kemal Burxay endamekî normal ê Partiya Sosyalîstê Kurdistanê lê ezmûneke dûr û dirêj li dû wî heye eger em tevahiya Kurdistanê wînin berçavê xwe gelê me li pêş çi kêşeyê hîro Kelime peş azadi yani bir doz azadiye dike. Evet derdi milletime beşeki Kurdistan'ı merv dikare bejek rızgar biye eğer hin problemin xo hebenş Kurdistan'a başur. Hin li peş xatar hebenş. Le parça indine hin azad ninem bindestin. Jibona ve شبو ملتی ما کردان پرسا هری مهم کیشه هری گرینگ آزادیه یعنی الولت خو آزاد به اوجیانه که دموکرات آوا بکه شو از آزادی و دموکراتی به هفره کارتینیم یعنی آزادی به دموکراتی نه به اگرم بیشنم آزاد بون یعنی الولت ما حکومت کردان آوا بو لی اگر حکومت ظالم به وک باسیان وک کمالیستا ما ne azadiye ki tamamen nifçeye. Yani dve hem velatı xu azad bikin ve Kürt. Xu bu idare bikin. Zamanı ve zamanı resmi. Hem parlamentoya me, hükümeta me hebe, alame hebe. Ev nişane ki azadiye almihime. Ne kuy evke piçuke. Hem jî demokrati hebel velatı me. Ango per rengi hebe, per parti hebben. Herkes bir rengi xuyani bike. Zora kesi li ser kesi nebe. Yani çi var zamanda, çi var dinê da din û mezheb da nebe. Kurdistana başûr tu vî warî da raya min nûmuneyeke baş e. Hîn teze ye, hîn lê demokratiye, bingehê demokratiye avêtiye. Yani me Kurdan zulüm diye bana bir ki hem de ser zamanı keseki zulüm nakin. Türkmeni lüve deri azade. Lemi kabın hin li Kurdistan'a bakur Kurdi azadi ne? Ji ku tevahiya Kurdistanê azad bê em gelekî spas dikin te beşdarî programa me kir û gelekî spas temaşevanên hêja ku heta nal pêş ekranê me man eger têbînî û rexneyê we jî hebin wê hûn bişînin ji me re ser adrêsa me ya ku li binê şaşê derdikeve û heta programeke din her şad û bextewar. Dahwaz
من لپالا چیاکی وشیرم ببم مرگو چیمان لبروجکی دا ببم تری جشیره من شرابن می خوش چکن برزم و کلنگ روژن بهاره و ببم نوروز کلیل که هویه بلا شیلان برزه لسر آخا من و چوکا زویان هلینا خو چکه ببم ستراناوه بر بکوم بچم